Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanên gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Nîsa ayet 155. Dîsa Rabbê alemê behsa van Yehûdiya dike. Got van Yehûdiya çi kiribû heta ku Allah Teala lanet li wan barand wa ji rehma xwe dûr kir. Wê wê ji me re bêje. Em wê zanibin ji bo ku eynî tiştî em nekin. Wate ku em jî eynî tiştî bikin wê Allah Teala bê çilo lanet li wa barandiya, lanet li wa kiriye wê lanetên me jî bibarênê. Allah Teala dibê Febîma neqzîhim mîsaqehum bi sebeb ku van Yehûdiya ew ehd û peymana ku Allah Teala di Tewratê de bi wa re girtibû, ehd û peyman ji wa standibû, ji bo ku nanîne cih, ew soza xwe, ew peymana xwe betal kirin, xira kirin. Got çi bû? Got Allah Teala gotibû, ji di Tewratê de ji wa re gotibû, Hûn ê ayetê min eşkere bikin, hûn wan nafiroşin û naveşêrin. Ew wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu wesselam ku di Tewrata we de min ji we re gotî, divê ku hûn wana ji însana re bibêjin deqene îmanê bi Muhammed bênin. Lê belê va alimê Yehûdiya nedigot. Aydî bi sebeb vê ehd û peymanê ku betal kirin, me le'net li we anî û we kufrihim bi ayatillahî. Û bi sebeb ku bi ayetê Allah Teala kafir bûbûn, ayetê Allah Teala înkar dikirin ev Quran û we qetlihimul enbiyaa bi xeyrî heqin û bê heq û bê sûc û sebeb pêxember dikuştin. Van Yehûdiya gelek pêxemberê xwe kuştin. Êdî ev Yehûdiyê niha her çiqa pêxember nekuştibin jî lê ji ber ku ew tişta ku bav û kalê wa kirî ku gelek pêxember kuştin ji bo ku îqrar dikin, qebûl dikin weke ku wa jî kuştî şirîkê wî gunhî ne. Û we qewlihim û bi sebeb gotina van Yehûdiya ji pêxember re aleyhî selatû weselam digotin, digot qulûbûna gulfûn Digot qelbê me î girtiya, muhrkiriya. Va tiştê te fêm nakê. Yan jî digot qelbê me tije ilm a. Ev ilmê me besî me ya. Îhtiyaciya me bi va tiştê got tu ji me re dibêjî îhtiyaciya me pê nîna. Qelbê me î tijiya. Gotinê te fêm nakê. Îhtiyaciya me bi gotinê te nîna. A bi sebeb van tişta Allah Teala bê me lanet li van Yehûdiya anî. Bel taba Allahu aleyha Allah Teala li ser qelbê wan muhr kiriya bi kufrihim bi sebeb vê kafirtiya wan a. Êdî gotina fêm nakin, waaz û şîreta fêm nakin. Fela yu'minuna a van Yehûdiya îmanê nayênin îlla qelîlen. Avana îmanê nayênin îlla hindik kes. Ji van Yehûdiyan hindik kes îmanê tênin. Hindik ji va kesa weke Abdullahê kurê Selam û hevalê xwe vana îman anî. Lê wekî dî zehfê van Yehûdiya îman neanîn, îmanê nayênin. Û dîsa bi sebeb vê jî me le'net li wan anî. Wa bi kufrihim, bi sebeb kafirtiya van Yehûdiya. Û wa qewlihim ala Meryema buhtanen azîma, û ji bo ku van Yehûdiya bêbextiyeke mezin, îftîrake mezin li Meryemê, li dayika Îsa pêxember kirin. Gotin Meryemê zina kiriye. Haşa, got Meryemê zina kiriya. Van Yehûdiya ev bêbextî li Meryemê dayika Îsa pêxember kirin, bi sebeb wê jî me lanet li wan barand. Naxwe Allah Teala vî tiştî ji me re dibêje. Divê ku hûn jî eynî va tiştê Yehûdiya hûn bikin, ez ê we jî lanetê li we jî bikim. Yehûdiya çi kiribû? Ev ayetê Tewratê ku behsa wesf û nîşaneyê Muhammed dike diveşartin. Ji milet re eşkere nedikirin. Ê guna xwe alimê Îslamê jî ayetên Allah Teala û hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam veşêrin, bifiroşin, bi çend qurûşê dinyayê bi meaş û qedr û bifiroşin, Allah Teala dibê ez ê lanetê li wa jî ayînim. Di gelek ayetê dinê de jî divê awê ku ayetê Allah Teala difiroşin, diveşêrin, eşkere nakin, Allah Teala lanet li wan niya, cihê wa ebedî cehenemê ye. Ezabekî riswa ji wa re heye. Û dîsa bi sebeb vê gotinê we qewlîhim û bi sebeb gotina van Yehûdiya digo înna qetelnel Mesîha Îsa bne Meryem. Digo muheqeq me kuşt. Mesîh Îsayê kurê Meryemê me kuşt. Vêga van Yehûdiya gelek pêxember kuştin. Xwestin ku Îsa jî bikujin lê belê Allah Teala destûr neda. Allah Teala Îsa parast. Got me Îsa kurê Meryemê Resûlellahî got Resûlê Xwedê me wî kuşt. Yehûdiya ev gotin bela kir û hê jî Yehûdî û Fillah di vê baweriyê de ne dibê Îsa hatiye kuştin. Allah Teala jî dibê we ma qetelûhû wî nekuştine we ma salabûhû û wî nedaleqandine li çarmexê wî li çarmexê jî nexistine li xacê. Welakin şubbiha lehum lê belê wilo ji wan re hate şibhandin yanî hevalê xwe kuştin lê wa got qey me Îsa kuştiya. Wilo pev şibihandin. Hevalekî xwe wilo xwe teala kir ku bişibihê Îsa, wa ku qey Îsayê wî kuştin. Mêzandin ku hevalê xwe kuştina. Lê rabû dîsa bi firra bela kirin ku wela me Îsa kuşt. Û filaha jî bawer kir. Vêga van Yehûdiyan divê ku pêxemberê dawî Îsa îman pê anîbana. Hingî piştre Îsa hatibû. Ê pêxemberê herî dawiyê wî wextê Îsa pêxember bû, divê ku va Yehûdiya îman bi Îsa pêxember anîbana. Lê belê îman pê neanîn, xwestin ku herin wî bikujin. Lê belê Allah Teala nehişt. De îdî hineka got wela hatiye kuştin û hineka got na. Îdî Allah Teala behsa wa dike. Dibê we innellezîne ixtelefû fîhî muheqeq wanê got di mesela Îsa de îxtîlaf Ketine îxtîlaf û dijberiyê de lefî şekkin minhu a di kuştina wî de a di şek û şibhê de ne. Ma lehum bîhî min ilmin ti ilmiyeteke wan bi kuştina wî nîne. Ne ku yanî bi yeqînî zanin ku hatiye kuştin. Na. Îlle tîba'a zannî li ji peyçûna zannê pê ve ne ti tiştî diya. Ilm û yeqîniyeke wan nîne ku Îsa kuştina. Ji zannê pê ve ne li pey ti tiştî dîna. Wa ma qetelûhû yeqînen. Van Yehûdiya bi rastî jî Îsa nekuşt. Bel refa'ahullahu îleyhî. Allah Teala Îsa hilda, bilindî cem xwe, bilindî asîmana kir. Wa kana Allahu ezîzen hekîmen. Allah Teala di milkê xwe de yê ezîz e û xwedî hikmet e. Fêm bû? Wa în min ehlil kîtabî nîne ti kes ji ehlul kîtaba van filah û yehûdiya îlla leyu'mînenne bîhî îlla ew ê îmanê bi Îsa bênin min qeblî mewtihî beriya ku bimrê ew ê îmanê pê bênin. Vêga Îsa niha ney miriya. Allah Teala wî hilda cem xwe li asîmana ye. Lê belê heyata wî ne weke heyata me û niha bi şiklekî ye. Ew ê di axirê zeman de ew ê dîsa were ser wê erdê. Ew ê bi şerîeta Muhammed aleyhîsselatu weselam yanî ew jî wê bê wî yek ferdek ji umeta Muhammed ne got yanî wê pêxembertî wê werê wê ne bi pêxembertî werê wê werê ferdek ji ferdê umeta Muhammed aleyhîsselatu weselam û wê bi vê Quranê hukum bike. Êdî van ehlulkîtaba va filah û yehûdiya. Wê îmanê pê bênin. Û ve yewmel qiyameti yekûnu aleyhim şehîden û roja qiyametê jî Îsa wê li ser wana bibe şahid bi tişta ku pey wî re kirina. Malûm e van ehlul kîtaba va fila û yehûdiya piştî Îsa re ji riya wî derketin, Tewrat û Încîl xira kirin, pê leyîstin, wê Îsa pêxember roja qiyametê wê şahidebûnê li ser va bidê. Ha îdî Febî zulmin mînellezîne hadû bi sebeb zulma zulmeke ji teref wayê yehûdî ê ku bûne yehûdî bi sebeb wê zulma wana herremne aleyhim me li ser wana heram kir teyîbatin gelek tiştê pak û paqijê ku uhillet lehum berê ji wan re helal bûn me li wa heram kir bi sebeb zulma wa. Yaw evan Yehûdiya berê Allah Teala gelek tiştê teyîb, tiştê pak û paqij li wa helal kiribûn. Lê hengî pey re zulm kirin, zulm kirin, Allah Teala got êdî me li wa heram kir. Çiqa van heywanê bi neynok weke mirîşka, eloka, teyra Allah Teala berê helal kiribû lê li wa heram kir. Got ev cezayê we ye. We zulm kir a êdî ji vir pê de li we heram. Nexwin. Û we bi seddihim an sebîlillahî kesîren û bi sebeb ku van Yehûdiya zehf ca berê însana ji riya Allah Teala dizîviran. Vêga va Yehûdiya berê însana gelekî berê gelekî însana ji riya Allah Teala dizîvirandin. Alimê Yehûdiya jî Ji ber ku ew heqîqetê wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam di Tewratê de ji bo ku ji miletê xwe re nedigotin êdî milet îman bi Muhammed netanî. Milet nexwendevan bû nizanîbû. Alimê wa zanîbû ku Muhammed heq pêxember a. Lewra wesf û nîşaneyê wî di Tewratê de didîtin ê nedigotin. Ava milet ji îman netanî ava bûne sebebê ku milet ji riya Allah Teala dûr ketin. Wa axzihimî riba û ji bo ku van Yehûdiya faîz digirtin. Vega Yehûdî ji berê ve û niha jî îş û karê wa tîcareta wan li ser faîzê ye. Û weqed nuhû enhu û digel ku nehiya wan ji faîzê hatibû kirin jî wa eklihim emwale nasî bil batilî û bi sebeb ku van Yehûdiya malê însana bi rê batil û neheqî dixwin. A niha jî Yehûdî Îsraîl di dinyayê de zengîniya dinyayê, madenê dewleta petrola wa, zengîniya wa, ekonomiya wa bi rê batil û bi hîle û bi sixtekarî dixwin. Yehûdiyê niha jî eyn ew Yehûdî ne. Îdî Allah Teala dibê wa e'tedna lil kafirîne minhum me hazir kiriye ji kafirê van Yehûdiya re ezaben elîmen ezabekî bi êş yanî ji van ehlul kîtaba ji van fileh û Yehûdiya yê ku îman bi Muhammed nanîbê bûbê kafir me ezabekî bi êş Me ji wan re hazir kiriye. Anê. Ya û her pêxemberê nû gotê Allah Teala dişênê de qe nedibê hûn îmanê pê bênin. Yani Allah Teala pêxembera ji bo çi dişênê? Ji bo ku îmanê pê bênin. Wextê ku îmanê pê newênin helbet Allah Teala yê wa ceza bike bi cehenemê. Pêxember hatiye go îman pê werê anîn. Gava tu bê ez qebûl nakim ava tu wî kafir cihê te cehenemê ya. Lakin lê belê lakinî rasîxûne fil ilmî lê belê ew ê ku di ilm de cih girtina ji minhum ji wan Yehûdiya weke Abdullahê kurê Selam vêga Abdullahê kurê Selam ew jî alimekî Yehûdiya bû zana bû evanê wilo ewî îman anî û wel mu'mînûne û wan bawermendê muhacir û ensariya evana yu'mînûne îmanê tênin bîma unzîle îleyke Bi vê Qur'ana ku ji te re hatî nazilkirin û we ma unzîle mîn qeblîka û îmanê tênin bi wa kîtabê ku beriya te nazil bûne Tewrat û Încîl û Zebûrê, baweriyê bi wa jî tênin. Avana û wel muqîmîne selat û awê ku li mêja xwe dikin. Wel mu'tûne zekat û awê ku zekata xwe didin. Û wel mu'mînûne billahî wel yewmil axirî û yê ku îman û baweriyê bi Allah Teala û bi roja qiyametê tênin, haûlaîke vanê wilo senu'tîhim ecren azîma em ê xêreke mezin yanî cennetê em ê bidine wan. Mezina ku van ehlul kîtab, van fileh û yehûdiyê ku kafir in, îman bi Muhammed aleyhîsselatu weselam û bi Quranê nanîbin, divê me ezabekî bi êş me ji wan re hazir kiriye. Lê belê alimê wa yê ku îman anîn bi vê Qur'ana ku ji Muhammed re hatî û van bawermendê dinê weke muhacir û ensariya û yê li mêşker û yê ku zikatê didin û yê ku îman û bawerî bi Allah Teala û bi roja qiyametê tênin dibê me ucreteke mezin, xelateke mezin, xêreke mezin ku cenneta me ji wan re hazir kiriya. Em ê bidine wan. Senutîhim ecren azîma, em ê xêreke mezin yanî cennetê em ê bidine wan. Pê min gelê temaşevana. Belê gelê temaşevana em ê li vê dirê jî dersa xwe ya Qur'anê bi dawî bikin bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesin her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê ye.